Lê kafirê niha jî wilo henekê xwe misilmana dikin. Ya dibê vana dibê vana dibê a paşmayîn a ehmeq in û tiştekî nizanin a cahil in. Yanî kafirê niha jî henekê xwe misilmana dikin. Dibê vana xirayîn a. Mesela dev ji kafira biqere em misilman bi xwe Wextê ku di nav me de yek xwe bi riya Îslamê bigirê o dibe î dibe ew jî hate xapandin. Meze tu limêj bikê, tu rojî bigirê, tu bê ez fayîzê nakim, ez eraqê navexim, ez weke milet guneha nakim. Xelkê bê o wela î ji rê derketî xirayî ye, hatiye xirandin. Keçeke misilman a xwe xweşik xwe binixumênê, xwe bigirê. Weke wayîdî xwe rût û tazî û bi cilê teng û vekirî û kin û tenik go der nekevê sikaka xwe rût û tazî nekê, bê ez ê weke Îslamê gotî ez ê bi cileke fereh, bi cileke dirêj, bi cileke stûr ez ê xwe nixumênim. Ez weke va heval mevalê xwe ez xwe rût nakim, evanê dî yanî misliman bi xwe wê jê re bêjin o wela hatiye xapandin. Wê navekî pê vedênin wela bûa sofîk. Ya ma qey nuxmandin, tesettur, ma qey emrê sofîka ye? Ê, nuxmandin emrê Quranê ye, emrê Xwedê Teala ye. Ma êdî got sofîka xwe nuxuman, êdî nuxmandin ma êdî bû ya sofîka. Wala bû dibê bû îşî. Ma qey nuxmandin ya îşî de ye? Îşî de bi niha derket, ê Quran 1400 sal berê emrê me bi nuxumandinê dike. Ma êdî ji ber ku wê orguta ku kafira çê kiriye ser navê Îslamê êdî hereketine Îslamî dike, êdî mana xwe êdî bo hereketa Îslamê êdî ew tiştê wa êdî bûn ê wa, ma mal û milkê wa ye. Nuxmandin a emrê Xuda ye. Vê çilo Xwe Teala emrê mislimana dike bi bilmê ji rojiyê emrê wa kiriye bi nuxmandinê jî. Eyn di Quranê de emrê mislimana dike bi nuxmandinê. Mesela Musliman bi xwe ji van Muslimanên nuxmandîn re dibê wela xirayîn e, dibê hatine xapandin. Na wela wina xirayîn e, wina ji rê derketîn e, win ji çizgiya Îslamê ji tixûbê Îslamê û ji nav çerçeva Îslamê win derketina. Ya rûtbûna we rûtbûna kafira ye. Yanî ji ber ku hineka xeyrê îslam ser navê îslamê hereket nadikin ew jî a nuxmandîna hûn dibê wela hûn bûna îşî. Xortekî me xweşik riha xwe berdê şalwarekî li xwe bike kumikî bide serê xwe hevalî wî jê re dibêjin ya dibê tu bûyî îşî. Yanî mezina dibê tu bûyî îş, tu bûyî sofîk. Ê naxwe tu jî tî rûtî, tî tazî, tu jî bûyî ku orrospî û qehbika. Wateyê ku keça me xwe dinixumênê, çarşevekê li xwe bike dibê wela tu bûyî sofîk, tu bûyî îşî. Ê tamam, wekî ku bi wê çarşefê tenê ez bûme îşî. Ji bo ku li ser yê îşîdê jî çarşef heye, ê ji bo çarşefa min tu min dikê îşîd, ê dina xwe li ser va orospiya, li ser va qehbika, li ser vayê pîlaja, li ser vayê dîskota, li ser vayê bara, li ser vayê pavyona, li ser vayê fihûşxane û kerxana da cilê rût û tazî û minî etek hene. Ê wextê ku tu jî xwe rût dikê na xwe cilê eynî wan na xwe tu jî bûyî orospî, tu jî bûyî qehbik. Ê. Tu cilê wan rospiya li xwe dikî, tu nabê ez bûme wan rospî. Lê got ez çarşeva îslamê li xwe dikim, tu ji wê keça mislimana re tu dibêjê tu bûyî sofî. Ma êdî got sofîka çarşev xwe kirî dî çarşev bû ya wan. Tamam ez bi çarşevê bime sofîk ser çavan. Ez ji bo emrê Xwedê Teala el keça xwe pîreka xwe pîrekê mislimana xwe dinoxumênin bi çarşevê. Tamam tu dê bû sofîk bila sofîk bê. Tamam. Ê te jî bi vê qîza te, keça te, pîreka te, xweha te rût, tu bi destê xwe tu wa rût dikê, nîvtazî dikê tu dibê nava sikaka bi hezaran zilam dibînin, tu dibê dawet û govenda û reqsa ew pîreka te bi minî etekê paqê xwe yê spî û singê xwe şanî wa dikê û laşê xwe, navka xwe, binçengê xwe, her deverê xwe, ber û singê xwe şanî wa dikê xwe ji wan re diheşênê, ê tu jî bûyî weke na xwe orospiyan. Pîreka te jî naxwe bû orospî, bû qehbik. Ev cilik cilê qehban e, cilê kafiran e. Çarşev ne çarşeva sofîk û îşî de ye. Çarşev emrê îslamê ye. Tu min bi çarşevê dikê îşîd, ê tu jî cilê kafiran li xwe dikê naxwe tu jî bûyî kafir. Tu cilê qehbik û orospiya li xwe dikê naxwe tu jî bûyî qehbik û orospî. Qehbûk û rûspî çarşevan xwe dikin? Na. Qehbûk û rûspî kêyan cila li xwe dikin? Cilê tazî û rût û qetandî û kin û tenik li xwe dikin. Ê hûn jî wa cila li xwe dikin, hûn jî bûne rûspî. Hûn xwe rût dikin, hûn xwe tazî dikin. Em ji we re nabê wan hûn cilê kafira li xwe dikin, hûn bûne weke kafira, hûn bûne weke rûspiya. Lê ku em ji bo emrê Xwedê Teala, ji bo yî fermana Xwedê, em keça xwe pîreka xwe keç û pîrekê me xwe dinoximêne û ji me re hûn dibê sofîk, hûn dibê îşî. Ê hûn jî orospî ne. Ê hûn jî qehbik in naxwe. Hûn wê ji me re bêjin na wela cil cilê kafir e hûn jî cilê kafir e li xwe dikin. Cilê îslamê ne ev cilê rût û tazî ne. Heke hûn dibê em musliman in ya nebê em musliman in ya heke hûn dibê em musliman in îslam va cilê li we vayê teng û kin û tenik û rût û tazî û qelaşî filan û bêvanî ku her tiştê wa derve ya îslam wa cila qebûl nake. Heke hûn musliman in ev cil ne cilê muslimanan e. Cilê muslimanan divê ku fereh bin, a stûr bin, a dirêj bin, a nakin bin, a fereh bin, na teng bin, a stûr bin, na tenik bin. Xweşkatiya wan a laşê wa bedena wa veşêrê û nekê tehrîk nekê. Ê wextê ku va cilê kinik minî ya tekekî heta vê dê li xwe dikê ser kabokê re bi du bosta û paqê xwe spî dikê û di çavê xelkê re dikê. Yan cileke teng teng li xwe dikê ku her deverê wê, laşê wê, kemaxê wê, paqê wê, çaqê wê, qûna wê, her tiştê wê tê de dê nîşandan. Sing û berê wê her tiştê wê li derve ya heta vê dirê qurmikê singê wê li derve ne. Binê çengê wê xuya dike, pora wê xuya dike, stûyê wê xuya dike. Wa şalê tayt, wa tayta li xwe dike weke çermekî pê ve dizeliqê. Ya ev cil ne cilê mislimanan e. Ya ne bêya misliman e. Ya ku hûn bêya misliman ne, ev cil îslam va qebûl nake, ev cilê kafiran e. Îslam va cila qebûl nake. Ha wextê ku hûn bêya ne misliman in, hingî îhtîraza me ji we re nîne hûn wa cila xwe dikin bikin. Hûn dixwazin rû bi rû derkevin. Ê ji xwe rû bi rû hûn derdikevin. Yanî ê kafir ê ku bêheyrga ne misliman in û ez ê xwe rû dikim derkevim îhtîraza me ji wî re nîne yanî kafir e cilê îslamê li xwe qebûl nake kî. Ê tu dibê ez misliman im û ez ê cilê kafira li xwe bikim lê ji min re tiştekî nebêje. Ez ê ez misliman im ez ê cilê kafira jî li xwe bikim cilê orospî û qehbika jî li xwe bikim û ji min re nebê dansoz û qehbik û orospî û nebê kafir. Ê çima wextê ku ez Çarşefa Îslamê el xwe dikim, keça xwe dikim, tu jê re ez weke mislimana reha xwe dibirdim, şaşikê, kumekî, şalwarekî li xwe dikim, cibekî li xwe dikim, çima tu ji min dibêjî? Ê? Ez cilê Îslamê li xwe dikim. Tu min bi hineke dî vekî û tu cilê kafira li xwe dikî, tu nabê ez bime kafir. Biyabana xapandîne, a ji lê derketîne, win in ji lê derketîne, win çizgiya Îslamê derketina, win diçin qiyafetê kafiran win xwe dikin. Em ji qiyafetê Îslamê em li xwe dikin. Win qiyafetê kafiran li xwe dikin.